Temaşevanên hêjayê var baş hefte bi dema stûdyên Rûdawê li Hewlêrê îro heştê me heye. Çarşeme dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Yapmayı planlıyoruz ve Ruslardan bu Dışişleri Bakanları, olası Dışişleri Bakanları toplantısının hazırlığı için Hefteya bê alîkarên wezîrên derve yên Tirkiye, Rûsya, Îran û Sûriyê li Mosko dicivin û ji bo civîna wezîrên wan welatan wezîrên derve amadekariyan dikin. Xelkê Cindirêsê bi xwe dest bi çêkirina malên xwe kirine. Husên Silêman yek ji wan e. Dibêje tu kesî alîkarî nedaye wan. Ji ber zêdebûna dizan jî welatî newêrin dûrî malên xwe bikevin. Hewşê min xerab bûye, cîranê min xerab bûye. Ya em nikarin hewşê xwe wanekî bêlin me. Muşkile tu zanî weda mantiqê çû. Em hewşê bêlin bi rû bi şev qiçik dikevine, hewna dikevine em nikarin. Berhemanîna kehrebê li Bendava Tişrîn li ser Çemê Fûratê careke din dest pê kir û wê her roj çar saetan kar bike. Panzdemîn pêşangeha pirtûkan ya navdewletî li Hewlêrê îro hate vekirin. Di pêşangehê de nivîskarên Rojavayê Kurdistanê jî bi berhemên xwe beşdar dibin. Wezîrê Derve yê Îranê Husên Emîr Abdullahiyan serdana Enqerê kir, li gel Wezîrê Derve yê Tirkiyê civiya. Biryar e sibe jî serdana Şamê bike. Trafîkeke germ e yanî ya dîplomasiyê. Piştî civîna Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu di konferanseke rojnamevanî de got, Hefteya bê, alîkarên wezîrên derve yên Tirkiye, Rûsya, Îran û Sûriyê wê li Mosko bicivin. Çavuşoglu dibêje, wê Îran beşdarî lûtkeya sê alî ya Tirkiye, Rûsya û Sûriyê bibe, ew jî li Mosko ye. Her wiha diyar kir ku amadekarî ji bo civîna wezîrên derve yên wan her çar welatan jî berdewam e. Yaklaşık bir buçuk ay, iki ay önce. Nêzîka meh û nîvek, du mehan, beriya niha, birayê min Hesên serdana Enqereyê kir. Ji min re got, ew wek danûstandinên Astana dixwazin beşdariyê wan civînan bikin. Me jî wek Tirkiyê got, ti pirsgirêk li ser vê yekê nîne û beşdarîkirina Îranê asayî ye. Armanc zelal e. Ji ber vê yekê jî çi welat bixwaze amade bibe, em dibêjin belê. Me ji serokê xwe re got, asayî ye Îran beşdar bibe. Niha ji bo civînên wezîrên derve amadekarî berdewam in û plana me heye bi çar alî vî karî bikin. Derbarê amadekariyên egera civîna wezîrên derve li Rûsyayê pêşniyarek ji bo encamdana civîneke teknîkî di hefteya bê de hat. Alîkarên wezîrên derve dişînin Moskoyê û aliyê Îranî jî beşdarî vê civînê dibe. Piştî erdheja şeşê Şibatê meha derbasbûyî gelek berpirsên welatên Erebî dizanin serdana Şamê kirin, li gel Serokê Sûriyê Beşar el Esed civiyan. Meselen yek ji wan Wezîrê Derve yê Misirê bû, her wiha Wezîrê Derve yê Urdunê bû. Serokê Sûriyê Esed bi xwe jî serdana Umanê kir, li gel Sultanê Umanê jî civiya. Medyaya Erebî behsa wê yekê dikir ku wê Wezîrê Derve yê Siûdiyê jî biçe Şamê. Dibe ku Sûrî vegere nava Komkara Erebî. Li ser van mijaran Wezîrê Derve yê Siûdiyê dibêje, Welatên Erebî di wê baweriyê de ne ku dûrxistina Sûriyê bê sûd e. Diyaloga li gel Şamê ji bo çareserkirina rewşa mirovî dibêje girîng e. Wezîrê Derve yê Siûdiyê her wiha got, Diyalog girîng e û dibe ku li dawiyê jî bibe sedema vegera Sûriyê ji bo Komkara Erebî. Di derbarê îhtîmala vexwendina Sûriyê ji bo civîna Komkarê, Bin Ferhan dibêje, Hîn zû ye behsa wê vexwendina Sûriyê ji bo civînê were kirin, lê ne dûr e ku were vexwendin. Rewşa niha ya li gel Sûriyê dibêje nabe berdewam be û divê çareseriyek jê re were dîtin.